Ma we baş be. Ez Ebdilfetah Ehmedê Hecî Sebrî ji gundê Xirbicimo me. Gundê me teqrîben dor 30 malî heye. Her malek teqrîben pênc şexsî yanî dor 150 malî, 150 şexsî, 160 şexs, 170 şexs tê heye. Gundê Xirbicimo li ser Zirganê veyî 12 kîlometre qubleyî Eburasiyên Zirganê, 14 kîlometre çiyayî beledê Tiltemirê û 30 kîlometre şerqî Serêkaniyê. Ev gund gundî evana berê bîrê wan hebûn û pezê wan hebû, ziraet dikirin, li ser ziraetê dieyşîn. Bîrê wan giş bîrê wan irtîwazî hebûn, motorê wan bîra, giradê wan, şixulê ziraetê giş li cem wan hebûn. Evana çete û Tirk ev gund hatin îhtîlal kirin, ketin vî gundî û gundî berra gundiya giştika danê kesek gundî anha li Xirbicimo kes nemayî. Berra çeta berra gundiya gişa dan û Tirk û çete anha di gundê Xirbicimo denê û ji xenî gundê me jî gundê Ebdoselamê, Ebdoselama Şerqî, Ebdoselama Xerbî, Xirbidiris, Salihiyê ev giş gundê Kurdanê berra Kurda dan û kesek ji Kurda di wê mentîqê de nehiştin berra Kurda gişa danê û ketine gundê Kurda.